Şehîd namirin. Sond dixwin xwîna we ey şehîdên bê mirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd pêşengê şoreşa me ne sax in ti carî namirin. Sersaxî ji bo malbata şehîd û hemî şehîdan dixwazin. Di kesayeta Şehîd Qahreman Qamişlo hemî şehîdên tekoşîna azadiyê bi bîr tînin û ji bo bîranîna wan bejna xwe ditewînin. Gelê hêja, gelê bi rûmet. Careke dî di kesayeta Şehîd Qahreman hemû şehîdên tekoşîna azadiyê û bi taybet şehîdê meha Adarê Hêgo Qahreman bû yek ji wan kulîkê ku di Adarê de canê xwe ji fida kir ji bona azadiya gelê Kurd û gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Belkî qedera gelê Kurd bi got ciwanê gelê Kurd bê çawa Kawayê Hedad di salê 2612 de berî mîladê serkêşî ji bona gelê herêmê kir û çawa Mezlûm Dogan di hundirê zindana Amedê de bi berxwedanî serkêşî ji bona gelê civakê hemî kir, îro Şehîd Qehreman jî ji bona azadiya gelê Kurd û azadiya mirovahiyê ji bo avakirina jiyanekî bi rûmet, ew jî li ser wanê şehîda û canê xwe ji bo hebûn û tunebûna me wî jî canê xwe da. Meclisa Eskerî, Hêza Sûriya Demokratîk, em we hemû we silav dikin li vê goristana pîroz. Silav û rêz ji bo we hemû we. Silav û rêz ji bo malbata Şehîd Qehreman û tevayî malbatê şehîda. Di kesayetiya Şehîd Qehreman de em tevayî şehîda bi bîr tînin, bejna xwe hemberî wan ditewînin. Sersaxî ji bo malbata şehîd û tevayî malbata û hemû hevalê wî û hêzê Qesedê em dixwazin YPG YPJ em dêjin bera serê wetata sax bin. Gelî miletê bi rûmet, miletê welatparêz ji xwe hûn tev de îro hûn sekinîne li vir ji bo pêşwaziya şehîdekî xweşikî wek gulekê. Dema ku em jiyan dikin bi azadî, em jiyan dikin bi rûmet, ew jî tê berhemê vîna şehîda ye. Ku xwîna xwe dan ne ji bo xatirê malbata xwe, ne ji bo xatirê eşîra xwe, tenê ji bo gelê xwe, ji bo welatê xwe, ji bo axa xwe, bajar û gundê xwe. Ku bi rûmet, bi azadî bi rûmet jiyan bikin. Navê tevgerî Qehreman Qamişlo. Cih û dîroka şehadetê Hesekê çarê Adara 2023. Şehîd Qehreman ne şehîdê yekemîn e û ne şehîdê talî ye. Madam me dawa welatek azad kiriye û me dawa Kurdistanek azad kiriye, helbet jî em ê bedena deynin, helbet jî em ê ciwana deynin. Bera baş bizanibin, bibe bersiv ji dijmin re. Dijmin nikare me tune bike. Bi sing bi sing li bin ket. Bi teyarê xwe li bin ket. Bi dermanê kîmewî li bin ket. Bi ajanê xwe bi mîtê xwe li bin ket. Madam me dawa dozekê kiriye, em ti carî û ti car bin nakevin, em ê bi ser kevin. Madam em bi dû. rabin. Rojane şehîd qehreman çû wê bi hezara şehîd qehreman rabin. Rojane madam em Rojava diparêzin, em welatê xwe diparêzin, em ê gula jî di bin axê kin. Dona fêr bû, sê cenaze tê mala Gulo ketin bin axê. Ji bo kê? Ji bo welatê me. Şehîd Qehreman jî nedixwest ji dev axa xwe û welatê xwe biqere. Wî tekoşîn kir heta dawiya nefesa xwe wê xeta şehadetê derbas kir.